Bên Kêrmanya birê me Alîk Alîkê bira Edlayî. Edlay, Edlay birê da. Me bêriya te kiriye birê Alîk. Ev e serê di meha min tu nedîtî birê min. Şikir Xudan, Xudan ev mecal de em wisa jî dikarin hevdu bibînin. Amin, amin şikir. Amin. Kerem ke birê Alîk can. Edlay wera xwişk û birayê min eşîran. Ata Xudan ev mecala dide, dide me em îro xebera jînê bibên. Şikir navê Îsa re, şikir navê Xudan re. Bira daha Xwedê ser me gişta be. Ata van rojê xilaziyê de Xudan mecal dide îro miletê me re jî. Îro rastiyê bibên, rastiyê qebûl kin dilê xwe de. Ata heta hetayê tevî Xudan ezmana bin. Bona wira Xwedê çi kiriye dilê min, ez dixwazim xeber dim, ez dixwazim cîkî bixwînim, lê kiriye iyan na serê sisya xeberê hevda da awa lê kiriye. Çimkî Xadê kurê xwe neşande dinyayê ku dîwana dinê bike, lê wekî dinya pê wî xilas be, yê ku wî bahar bike dîwana wî nabe, lê ew ê ku bahar nake îdî dîwana wî bûye jî. Çimkî ewî kurê xwe kurê xwe Xadê tayê tenê bahar nekir. Ew e ew dîwan. Ronayî hate dinyayê, lê meriv taristanî ji ronayî zêdetir hez kir. Çimkî kirêt wan xirabî bûn. Gelo xwişk û birayê çîrin, em xebera Xwedê dixwînin lê kiriye, heta Xudan kurê xwe neşande dinyayê wekî dîwana dinê bike, lê dinya pê wî heta xilas ke, pê Îsayê Nûranî. Bona wira gelo xwişk û birayê çîrin, em xebera Xwedê dixwînin heta Xwedê her car mecala dide meriva, heta meriv vegerne berva wî. Xebera Xwedê em dixwînin heta kenkê no ewî gemî çêkir û Xwedê gotê de bikeve gemiyê, çimkî gekî tofen rabiya, av rabiya û kengê noy tevî neferê xwe ketê de û tofen rabû û meriv gelek hatin derê gemiyê dixistin heta û digotin noy derî me veke, lê noy got min derî danedaye lê Xudan. Bona wira gelo xwişk û birayê çîran îro roja tobekirinê ye, îro ye roja qebûlkirinê diqe me sivê dereng be. Wek heger ev xilasbûn peretî biya, hemû dewletî wê ev xilasbûn bikiriyan û em ê jî devra bimana. Lê şikir navê Xudan re heta Xudan îro nek hişt heta meriv îro peretî lê pê bahariyê meriva xilas dike bê pere. Çimkî lêkirî heta pêşkêşa Xwedê jîna heta heta ye, ew bê pere dide îro ew pêşkêş, ew xilasbûn. Bona wira bira daha Xwedê ser me be, gelo xwişk û birayê çîren. Îro Xwedê ev mecal daye, heta em îro qebûl kir rastiyê. Bona wira Xwedê kurê xwe neşande dinyayê heta dîwana dinê bike. Îro ne roja dîwanê ye, lê îro roja mizginiyê ye, îro roja qebûlkirinê ye, heta her merivek qebûl ke Îsa dilê xwe de heta xilas be ji wê xezaba heta tê ser vê dinê. Gelo xwişk û birayê çîre xebera Xwedê dixwînin, lê kiriye xeberê 19 ew e ev dîwan, ronayî hate dinyayê, lê meriva taristanî ji ronayî zêdetir hez kir, çimkî kirêt wan xirabî bûn. Gelo xwişk û birayê çîren, ew merivê virem dixwînin, meriv kengê kirêt wan xirabî ye, naxwazin berva ronayî bên, wata kirêt wan bêne eşkerekirinê, bêne eyankirinê. Bona wira lêkiriya te meriv taristanî ji ronayî zêdetir hez kirin. Gelo xwişk û birayê çîren, daha Xwedê bira ser me be, wata ev rastiya Xwedê me re îro eyan kiriye, em meriv ne, xazilî ne. Îro, îro em çi dibên? Gelek padşa, pêxember xwestin ew bibîstana û bidîtana îro çi em dibên îro lê nebihîstin. Lê îro şikir be navê Xudan re hata Xudan îro meriva bi keremê xilas dike. Ewa pêşkêşa wî ye, ewa dayîna wî ye. Bona were îro lazim e emrê min de ez îro bifikirim bona xilasbûna xwe ye heta hetayê. Gelo xwişk û birayê çîrin em cîkî mayîn dixwînin hata Îsa kengê cûya wana da destê Pîlato. Pîlato jî dît hata ew merivekî rast e û dixwast Îsa berda. Çimkî cimatê digo hata wî xaç ke û ez dixwazim bixwînim ewa lêkiriye yana serê 18 xeberê 36an. Îsa cab da û got, Padşatiya min ne ji vê dinyayê ye. Heger padşatiya min ji vê dinyayê bûya, berdestiyêt min ê şer kirana ku ez ne neketama destê Cihûya. Û Îsa dibêje, Ez bona vê yekê bûme û bona vê yekê hatime dinyayê wekî bona rastiyê şehadetê bidim. Her kesê ku ji aliyê rastiyê ye guh dide dengê min. Gelo xwişk û birayê çîren, Îsa vira dibêje, Hata ez bona vê bûme û bona vê yekê hatime bona rastiyê şehadetê bidim. Bona wira gelo xwişk û birayê çîren, Îsa hate vê dinê, ev dinya gunekar, bona rastiyê şehadetê bide, lê ew rastî qebûl nekirin. Îsa xaç kirin. Bona wira Pîlato dît, vat ew merivekî rast e û dixwast wî berda. Gelo xwişk û birayê çîren em dixwînin xebera Xwedê, Barabas û merivekî mêrkuj bû û got cimatê re got, Ez kê bona we berdim, Barabas yan Îsa? Cimatê bi dengekî gazî gata û gotin, Hata Îsa xaç ke bona me Barabas berde. Merivekî xirab bû Barabas û mêrkuj bû. Gelo xwişk û birayê çîren, çimkî ev dinya nava tariyê de ye, lê rastî hat, rastî bona rastî Îsa şehadetî da û meriv qebûl nekirin. Lê ew merivê hata dilê xwe de rastî qebûl dike, Xwedê wana temiz dike, paqij dike. Bona wira Îsa got, Werne cem min, hemû yê westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Îsa hatiye bona gunekara, ew nehatiye bona rasta lê bona gunekara. Îro emrê her yekê de ez nizanim ku derê yî tu, tu zaniba te Xwedê niha te divîne, zane problemê te, zane xemê te û dikare alîkariya te bike. Heta tiştî hene tu nikarî aza bî, Xwedê ye heta dikare meriva aza ke. Îsa got rastiyê nas bikin û rastiyê we aza ke. Û cimatê Cûya got, Me tu kes kesekî re xulamtiyê nekiriye, tu çawa dibêjî hata wê rastiyê we aza ke? Em zarê Brahîm in, me tu cara xulamtî nekiriye. Lê Îsa got, Xulam heta hetayê malê de namîne. Ew meriva te guna dike, ew dibe xulamê guna. Lê kur heta hetayê dimîne mala malê de. Bona wira Xwedê gelo xwişk û birayê çîren. Îro her merivek jî ser vê topa dinyayê dijî. Qebûl ke yan qebûl neke. Îro nava guna de bijî yan nejî lê wade bê wê kurê heta hetayê mala Xwedan de be. Ew meriv vêya te xulamê guna ye û naxwaze ev ê rastiyê qebûl ke, ew ê hinda be. Merivekî dewletî jî hebû û kengî ew nava agirê heta hetayê de ew cefa didît û gote Brahîm, got 5 birayê min hene, here wan re bêje bira Lazir, bira neyên ev cê cefa. Lê Brahîm got, Ûre hene pêxember hene Mûsa bira guhdariya wan bikin. Gelo xwişk û birayê çîren, îro mecal heye, hata îro meriv qebûl ke rastiyê dilê xwe de. Sivê diqeme dereng be, meriva te vî qalibî dihêle ji vê dinê diçe îdî dereng be. Ez baharim ew merivê hata ji vê dinê çûne û qebûl nekirine Îsa dilê xwe de gelekî poşman in. Heger mecala wan hebûya vegeriyana vê dinê deqekî wanayî Îsa qebûl kira, wanayî tobe kira, ji gunekinê biguta Xudan me bibaxşîne Îsa bona hemû gunê me, bona ew tiştê me vê qalibê de xwe de kiriye. Gelo xwişk û birayê çiren, bira daha Xwedê ser me be. Îro Xwedê ev mecala mizginiyê daye me, ev mecala xêrê daye me, wate em îro qebûl kire, qebûl kin Xudan. Îro rehma Xwedê ye va, wate ev rastî em qebûl kin. Îro dilê xwe bidine Xudan, wate Xudan emrê me da şixula xwe bike. Ewa şixula wî ye, ewa yalê wî de ew zane îro meriva ça bigoyze û çawa meriva bike wate meriv gavê xwe nava riya rastiyê de bavêje, nava riya pîroz de gavê xwe bavêje, çimkî xazilî ye ew meriv nava rastiyê nava pîroziyê de dijî, ew destê Xudan divîne emrê xwe de. Bona re Xwedê ew mecal daye meriva, kengê meriv gunê xwe nas dike, xwe gunekar divîne, Xwedê dengê wî dibê. Çimkî Xudan ev mecal daye meriva û kengê meriv tê sîngê xwe dixe divê Xudan min gunekarî bibaxşîne û Xwedê dibaxşîne. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren. Ez dixwazim cîkî mayîn bixwînim xebera Xwedê lêkiriye Romayî serê sisya xeberê bîzduda awa lêkiriye Romayî serê sisya xeberê bîzduda û bîsisya. Ev e rastiya Xwedê. Kê bihariya xwe Îsa Mesîh tîne, Xwedê wan li ber xwe rast hesab dike. Firqî tine, çimkî hemûya gune kir û negihîştine rûmeta Xwedê. Gelo xwişk û birayê çiren, em divînata Xuda rast e û divê ev e rastiya Xwedê. Kê bihariya xwe Îsa bîne, Xwedê wan li ber xwe rast hesab dike, divê çimkî hemûya gune kirin ji rûmeta Xwedê ketin. Bona were em divîne hezkirina Xwedê, Îsa şand bona şehadetiyê, bona rastiyê şehadetiyê bide û ew merivê ew ê rastiyê qebûl dike dilê xwe de, dengê xwe dide, guh dide rastiyê, Xwedê rehma xwe dike wî ya. Gelo xwişk û birayê çiren, em giş jî gunehkar bûne. Em gelo xwişk û birayê çiren giş jî hatine vê dinê, me Xwedê nas nekiriye. Lê Xwedê me ve eyan bûye, rastiya xwe me re vekiriye. Nava me de tu nebûye ev şabûn, lê kengê Xudan eyan bûye, rastiya xwe me re vekiriye û ev barê giran ser me hildaye. Bona wira Îsa got, Werne cem min, Hemû yê westiyayî û bargiran, ev barê giran Xwedê ser milê te wê hilde û ev barê sivik wê dayne ser te çimkî barê Xudan sivik e û riya wî jî şîrin e. Bira daha Xwedê ser me ve gelo xwişk û birayê çiren. Bira Xwedê qewatê bide me van roja de çimkî em xebera Xwedê dixwînin cîkî mayîn awa lê kiriye. Hata îro xwişk û birayê çiren em bi qirara xwe nehatine vê dinê. Em ê bi qirara xwe jî neçin ji vê dinê. Îro emrê me destê Xudan de ye. Îro em rabûne ew e rehma Xwedê ye lê ji vê dinê çiqa meriv îdî hiştin çûn. Kîjan qebûl nekirin Îsa dilê xwe de bona vê rastiyê diqeme wan re hatine gotinê jî şehadetê jî bîstiye lê gelek qebûl nekirin. Lê xazilî ne ew meriv wata ji mirinê natirsin wata wana rastî qebûl kiriye dilê xwe de ji vê dinê diçin lê zana gumana wan heye wata Xudan bona wan emrê heta hetayî hazir kiriye cinet hazir kiriye wê tevî Xudan bin heta hetayê. Daha Xwedê bira ser me be, ez dixwazim cîkî mayîn jî bixwînim, ewa lê kiriye Lûka serê bîsisya, xeberê sîçara, kengê Îsa bêhurmet kirin, kengê Îsa ser xaçê bû, em divîne hizkirina Îsa. Ewî ber bêhurmetkirinê ve tu kes bêhurmet nedikir, ber xirabiyê ve ewî xirabî tu kesî nedikir. Lê em divînin. Hizkirina Îsa ewî ser xaçê daha kir û çi got? Got bavo bibaxşîne çimkî nizanin çi dikin. Em dibînin gelo xwişk û birayçîran hizkirina Îsa çima ewî sebir kir û bi hizkirinê her yekî hiz kir wata pê wê pê xûna xwe ya rêtî bikaribe meriva re baxşandina guna bide. Ewa rema Xwedê ye bona were ewî sebir kir hetanê xilasiyê. Daha Xwedê bira ser me be ez dixwazim bixwînim Lûka serê 23 xeberê çilçara awa lê kiriye. Gava nîvro saet nêzîkê 12 bû. Temamiya erdê heta saeta sisiya bû tarî û royê royê hate girtinê. Rûyê rohê hate girtinê. Perde parzgahê nîvî de bû du tîşa û Îsa bi dengê bilind kire gazî û got Bavo rehê xwe dime destê te û gav ev yek got rehê xwe da. Serset ew tiştê bûyî ku dît şikirî da Xwedê got rastî ew merivekî rast bû. Gelo xwişk û birayê çîran gelê îro hata em dibên xebera Xwedê hata kengê nêzîkê lêkirê saeta 12 bû temamiya erdê heta saeta sisiya bû tarî û vira lêkiriye hata Îsa bi dengekî bilind kire gazî got bavo ez rehê xwe dime destê te. Gelo xwişk û birayê çîran ew merivê serset dît û got rastî eva merivekî rast e. Cîkî mayê lêkiriye ewa hata rastî eva ku rê Xwedê bû û ewî şikirî da Xwedê. Gelo xwişk û birayê çîran bira daha Xwedê ser me be. Ev meriva serset gelek bin hukmê wî da sed meriv hebû û esker ewî hukum dikir ser sed eskera û gele meriv ewî xaç kiriye û xaç kiribû lê ewî nava Îsa da dît rastî ew merivekî rast e rastî Îsa kurê Xwedê ye û şikirî da Xwedê. Bona were gelo xwişk û birayê çîran hizkirina Îsa ewî ber bêhurmetkirinê ve tu kesî bêhurmet nekir lê ewî hez kir hetanê xilasiyê hez kir. Bona min û bona te heta ez û tu heta rastiyê qebûl ke û roja sisiya Îsa ji miriya rabû û ew tirba wî heye lê ew tirb vala ye em milê bavê rastê rûniştiyê bona min û bona te nevçêtiyê dike. Em dibînin hezkirina Xwedê, em dibînin rehma Xwedê bona were îro Xudan du îro heta heta yek e ew nehatiye gihastinê gelo xwişk û birayê çîran bona were îro Îsa dilê xwe de qebûl ke. Diqeme sibê dereng be îro Xudan ev mecal daye îro xem bike bona xilasbûna rehê xwe îro xem bike pê Xudan dewletî be merivekî dewletî jî hebû ew difikrî hata embara xwe mezin ke her tişt hata hemûka xwe û got nefsa xwe re bêje bêjim bo xwe vexwe çimkî te bona gelek sala tov kiriye lê Xwedê got bêfehmo îşev ez gelekî rehê te hildim û ew çi te tov kiriye kê re wê bimîne bona were xazil li wî merivî îro pê Xudan dewletî dibe îro rastiyê qebûl dike bona were Îsa hat bona rastiyê şehadetî da lê meriv ronayî hez nekirin çimkir kirêt wan tarî bûn ewna berva ronayî nehatin bona were îro ne roja dîwanê ye îro roja xilasbûnê ye îro Xwedê dîwana min dîwana te nake lê îro bi saya Îsa Mesîh em xilas bûyne bi kerema Xudan îro Xwedê dixwaze tu wî qebûl kî dilê xwe de bira daha Xwedê ser me be bona were gelo xwişk û birayê çîren lê kiriye hata bi negudariya merivekî hemû meriv gunekar hatine hesabê lê bi gudariya yekî hemû meriv wê rast bêne hesabê rast hatine hesabê bi saya Îsa gelo xwişk û birayê çîran bira daha Xwedê ser me be çimkî bi Adam gune kete dinê ewî ne gudariya Xwedê kir lê bi gudariya Îsa meriv îro. Xwedê ber xwe rast hesab dike meriva, diha Xwedê bira ser me be, ez dixwazim xebera Xwedê jî cîkî bixwînim, em ê diha bikin. Ewa lêkiriye gelo xwişk û birayê çîren dest pê bûnê, em zanin ata du kurê Adam ata lêkiriye Hebîl û Kayîn. Habîl û Kayîn, ez dixwazim ev cî bixwînim dest pê bûn serê çara, Xwedê hediya Hebîl qebûl kir lê ya Kayîn na û em divînin vira xebera Xwedê lê kiriye xeberê hefta û Xwedê çi divêje Kayîn re, Heger tu rastiyê bikî gelo tê serê xwe bilind nekî lê wekî tu rastiyê nakî vaye gune li ber dêrî ketiye û xaxa jî hera te daye lê bike ku tu hukmê ser li ser ser bikî. Pey vê yekê re Kayîn birê xwe Hebîl re got, Em herne kevşên û gava em gîş ew gîşne kevşên. Kayîn rabû gîşte birê xwe Hebîl û ew kuşt. Hingê Xudan ji Kayîn pirsî got, Kanê ye birê te Hebîl? Ewî got, Ez nizanim, çima ez nobederê birê xwe me. Xudan gotê, Te çi kiriye? Dengê xûna birê te ji erdê şikyatê xwe li min dike. Xwedê gotê de gelo xwişk û birayê çîran hata bivîne Xudan gune dixwaze hukmê ser dilê te bike lê tu miqatiyê xwe bike. Ewî guhdariya Xwedê nekir û ewî gote birê xwe merne kewşên û ewî birê xwe kuşt. Gelo xwişk û birayê çîran Xwedê rind jî zanibû wate ewî birê xwe kuştiyê. Ewî birê xwe kuştî û Xwedê hat gotê de Kayîn, kanê birayê te? Got ez çima nobederê birayê xwe me? Ewî dilê xwe ber Xwedê venekir, negot Xudan min birê xwe kuşt, min gune kiriyê ber ezmên û ber te. Bona wira gelo xwişk û birayê çîren ewî gunê xwe veşart û Xwedê gotê de wata xûna birayê te şikat dike bona wira gelo xwişk û birayê çîren ew merivê îro tê ber berva ronayî xwe gunehkariya xwe nas dike Xwedê lê dibaxşîne heger îro em jî dilê xwe ber Xwedê venekin heger îro em veşênin û usa ji vê dinê herin gelo xwişk û birayê çî rojekî bê em ê ber dîwana Xwedê bisekinin û çi me Kiriye vî qalibê di xwe de em ê caba xwe ber Xwedê bidin, qencî yan xirabî. Bona were û her tişt ber Xwedê em ê caba xwe bidin û Xwedê her tiştî divîne û Xwedê zane. Bona were daha Xwedê ser me be. Xebera Xwedê lê kiriye maşê guna mirin e, lê pêşkêşa Xwedê jîna heta heta ye. Bona were daha Xwedê bira ser me be. Heta ew ê rastî qebûl kin. Ji gunekirinê vekirin, rastiyê qebûl kirin. Îsa hat bona rastiyê şehadetî da, lê meriv qebûl nekirin. Îsa xaç kirin. Lê Îsa roja sisiya ji miriya rabû. Bira daha Xwedê ser me be. Bona wira em ê niha daha bikin bên Xudan. Ez îro ber te me. Tu zanî problema min. Tu zanî îro çi hene emrê min de her tişt eva eyan e û Xwedê dikare yalê te bike. Xwedê dikare aza ke, Îsa got rastiyê nas bike, rastiyê te aza ke, rastiyê te xilas ke. Bona wira kur wê heta hetayî malê de bimîne, xulam namîne, xulamê guna wê ber ve hindabûnê herin. Bona wira daha Xwedê bira ser me be û Îsa dikare te aza ke, çi tu nikarî îro heta aza bî, Îsa wê aza ke pê xûna xwe ye rêtî û me em pê xûna wî rêtî Pirsa xilasbûna me Îsa 2020 sal pêş de êdî safî kiriye. Îro bi keremê xilas bûyne. Tenê lazim e qebûl bikî û bahar bikî wê rastiyê û Îsa te rehma xwe bike û paqij ke. Bira daha Xwedê ser me be. Amîn. Em ê niha daha bikin. Şikir be navê te re Xudan. Em pesnê navê te didin Xudan. Em razîbûnê dine te bona hezkirina te, bona rehm û kerema te, bona van rojana Xudan. Wate ev mecalana tu didî Xudan. Ev. Xudanê min ê şîran, bona vê xebera mizginiyê, bona xebera jînê, te giyandê dilê me jî ev ronaya xwe, bira dayê te ser me be, dayê te ser wan meriva be, hata îro evê xebera na dibên, xebera jînê, evê çivînê Xudan, bira dayê te ser her yekê be, tu şuxla xwe bike, tu keremeta xwe bike, emrê her yekê de Xudan, çimkî tu hezkirinî, tu di îro heta heta yekî Xudan, qewata te nehatiye gastinê Xudan, rema xwe bike, her yekê Xudan, bi rihê pîroz Xudan, şikir be navê te re Xudan, em pesnê navê te didin, em razî ne ji te, efrandarê erd û ezmên, dahê te ser her yekê be, ser miletê me be, rema xwe bike Xudan, şikir be navê te re, pesnê navê te didin, Xudan tu hêjayî şikiriyê, heta tu hatî ser vê dinê, te ronayî kir emrê me, me dît em gunehkariya xwe, me dît a em ber bi hendabûnê diçîn, lê şikir navê te re bi kerema te em xilas bûyne, bira dahê te ser civînê be, dahê te ser biratiyê be, xebera te Xudan tu bide me em ki hewcê te ne, van roja te qewîn ke me, tijî ke me Xudan, nava te em dengê te yê pîroz bibên, dengê xwe bidine rastiya te Xudan, guh bidine rastiya te Xudan, şikir be navê te re, bira navê te Xudan bimbarek û pîroz be, bav û kur, rihê pîroz, amîn.